Jin rola wê pir mezin e. Îca îro hikûmeta demikî hatiye dibêje ez jinê qebûl nakim. Bi rastî yanî ev tiştekî bêedalet e û hikûmeta şer jî zane ku jinê çi kiriye û çi nekiriye di vê şoreşê de û keda wê îro rabe vê kedê winda bike bi rastî em jî wek jin em em nayê qebûlkirin yanî em ê li ber xwe bidin heya nuqta xwe yî talî em ê li ser piya bin dîsa bi aştî bi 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 çi bi em ê li ber xwe bidin bi şer bi jî bê xwestin jinê me hazir in wê li ber xwe bidin û xwe tune nakin piştî vê qa kedê vê qa te'bê û te'ma azadiyê dîtine nûka herin xwe bixin bin desta, bin destê zilamekî, bin destê yanî dewletekê, hikûmetekê bi rastî ew nayê qebûlkirin.